Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser çareseriya krîza Sûriyeyê û cihê Kurdan di pêşeroja Sûriyê de. Mêvan lê min li stûdyo Doktor Ebdulhekîm Beşar, cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê Doktor tu bi xêr hati stûdyoya Arkê. Gelek spas kak Sebah. Beriya her tiştî gelek kongre ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê hatin lidarxistin. Yê dawiyê jî Kongreyê Cinêfsê bû. Ev Kongreyê Cinêfsê biryar bû ku carek dê dest pê bike, niha gihiştiye ku derê, çi hazirî jê re tê kirin? Biryar bû, ne biryarek yanî temamî, biryarek mebdeî hebû ku heft heştê mê ji hefte heta dehê vê mehê dest pê kiriba. Lê li ser astê ku hinek guhertin li ser erdê çêbin, xastin di warê mavê mafê mirovî de dorpêçan sivik bibe, alîkarî bêtir her ji xelkê re, zindanî bên berdan, kuştina sivîla kêm bibe. Kuştina sivîla nemîne yanî agirbest ji cihê xwe bigire ew ahidnê. Lê mixabin ji ji cewlasya di heta aneka her tişt zehmetî bû, dorpêçan bêtir bûye, kuştin bêtir bûye. Zindanî bêtir bûne. Alîkarî nagê. Heta biryara talî a Asayîşa Navdewletî stend û di yekê meha şa de dest pê kir alîkarî di riya balfirokan ew jî pêk nehatiye. Li gor yanî axiftinê dîmstorayê talî bi me re bi wî rengî ke berdewam bike mimkun e dîmstora îstîqala xwe bide. Bêje ez nema karim berdewam bikim ji ber li ber çavan tişt te xuya tune ye. Îro civînek heye. Li Petersburg di nav Putin û Dîmstora û û Ban Ki-moon de. Ew ê netecê gelek muhim bin ji bo destpêkirina Cinêfê ya ne destpêkirina wê ne. Belê, eger heye ku Cinêf were hilweşandin, Kongreyê Cinêf nemîne? A, wek Cinêfa di duwan nema, wek Cinêfa yekê wextê îlan bû Kofî Anan îstîqala xwe da, wek Exdar Brahîmî îstîqala xwe da ji ber pêşeroj ev jî mimkun e. Belê ev sedemê wê çi ne ku rejîm e yan jî opozisyona Sûriyê? A sedemê diyar e, rejîm û hevalbendî nan e. Rejîm divê divê ez bimînim werin bi min re hikûmetek hevbeş. Yanî ev şoreşa çi bû ji bo demokratiyet were Sûrî, mafê mirov were Sûrî. Ne ji bo ku çar wezîra bidin opozisyonê yanî 55 hezar însan şehîd ketine. Nîvê Sûrî xera bûye, nîvê Sûrî xera bûye, nîvê Sûrî di mehcir bûye. Vana çê bûn ne ji ber ku çar wezîra bide opozisyonê. Na mustehîl ev e. Ev rejîm nema mimkun e xelkên Sûriyê qebûl bike ge bimîne li Sûriya berdewam bike. Belê eger Cinêf sê nemîne wê Cinêfek dê hebe yan jî wê çi çê bibe? Yanî Yan jî wê dest bi operasyonên leşkerî bê kirin? Wê ekîd wê wê meselê leşkerî bêtir kuştin li Sûriyê berfiretir bibe. Wê zehmetî berfire bin. Lê Ez bawer nakim yanî heta roja îro krîza Sûrî êgî bêtir tê dilîzin û xwedî rol in Amerîka û Rûsyayê. Heta Îtîhad Ewropî de rola yê gelkî paşketî ye. Li ser Amerîka û Rûsya, Amerîka û Rûsya dixwazin krîza Sûriyê were çareserkirin? Daxwazek cidî heye? Herekê dîtina wî bi rengekî ye. Rûsya dibîne krîza çareser bi wekî dîtina rejîmê mana Beşar Esed, opozîsyon bê beşdariyê şirîkê nabe. Lê Amerîka dibîne Mana Esed yanî berdewambûna şer, yanî berdewambûna nestiqrarê. Di dîtinê de wek hevdûn e, pirsgirêka serekî hebûn û tunebûna Esed û rejîmê hevalbendê wî yê xelkê Sûrî kuştine. Heta anaka ev ev pirsgirêka sereke yanî çareser nebûye. Lê ez bawer im îdara Amerîkî nehbê wê vî wed'ê hanê qebûl neke ji ber Tê xuyanê kir di mentiqê tevî de ku rol Amerîka gelkî paş ketiye û rola Rûsya bi ser dikeve. Û wê îdara Amerîkî nih qebûl neke ku ku Rûsya bê rol be di Sûriya û Şerq el Ewsat. Belê yanî hûn wekû Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê li hêviya îdara Amerîkî ya nuh in? Ev rayek min î taybet e. Rayê min taybet in û îdara Amerîkî ev a ana ke Obama krîza Sûrî çare. Li cem wî stratejîk hebû yek jê mesela çekê newewî Îranê. Civak peyman kir. Mesela silehê kîmyawî li Sûriya kir. Alaqatê xwe bi Kuriyar vegerandin. Ji Iraqê insîhab kir, ji Efxanistan. Ev ev stratejîya Obama bû ge her du dewrê xwe temam bike bê meşakil. Lê ew rengê ku ew pêk tîne ge berdewam bike du dirêj wê heybeta Amerîka di mentiqeyê de bişke û gelkî bi zehmetî veger ila bi unfekê zêde. Ji ber wê ez bawer nakim îdara ne. Qebûl bike ev rengê aneka berdewam. Lê hûn wekû Kurd di Cinêfê de rola we çi bû, we çi kir ji bo Kurdan? Yanî me dest pê kir bi rastî weke temsîla Kurda di di mu'temerê Riyadê zeîf bû ne bi kêfa me bû, kêm bû. Û dîkomentê mu'temerê Riyad jî ne bi kêfa me bûn. Lê hêdî hêdî ew me pêş xistin di guftûgo de ji ber ku Mu'temer Riyad pêkanîna wêna biryarek dewletî bû. Xasten dostên Sûriya, Amerîka û Brîtanya, Fransa çê nedibû ku Kurd ji dervî wê îradê û ji dervî wê guftûgo cê xwe bînin. Cê wan tune bû ji dervî wêna. Yanî wê cîkî bê mane ba. Di nav wê de me biryar da wek Encûmena Niştimanî Kurdî em di nav wê de rola xwe zêde bikin. Bi rastî roj bi roj rola Encûmena Niştimanî Kurdî, rola xelk Kurd di nav wê na de pêş ketin. Yanî wesaqê ku ana me pêşkêş kirin di Cinêfa Siya de gelkî pêşketîtir in ji Cinêfa Duwa. Lê anaka PYD û hevalbendê wê û dijminê Kurda gelkî teşwîqê ser dikin dibêjin Kurdê çûn wê derê. Bila ew wesîqê xwe pêşkêş kirî dikarin ji me re bêjin çend e? Belê ez karim meselan hinek naverokê wan a. Yek ji wan a mesela wesîqa giring. Wesîqen hin siyasî wesîqen hin ê îcraî mesela weqf itlaq narê mesela alîkariyê ez behsa wan nakim ez behsa wesîqê siyasî bikim. Yek ji wan wesîqa a ginemrayê reqem pêncê dibêje pêşeroja Sûrî wê ava bi vî rengî wê kongirekî netewî çêbibe heme netewê Sûrî nabê kêm netew. Heme netewên Sûrî bi erebê xwe ve bi kurdê xwe ve bi tirkmanê xwe bi siryan aşûrê xwe ve wê beşdarî vî kongirî bibin bi hevdor e. Wê komîtak ji bo pêkanîna destûrek Sûriya Nih bi hevdor wê ava bikin. Îzen pêşeroja Sûriya Nih, destûra Sûriya Nih wê Kurd wek Ereba beşdar bin pêkanîna Sûriya Nih. Ev ji bo pêkanîna Sûriya Nih. Di wesîqa 12 de bi reqema 12 22 Azarê vê dibêje. Tiştekî ez ê bixwazim zelal bikim, wextê me got mukewînat şe'b Sûrî me tehdîd kirin pêk mukewînatê wê na pêk Pêkhatiyê miletê Sûriye Ereb û Kurd me bi nav kirin. Her gotina mukewînata bê, her gotina pêkhatina bê ev mana wê tê. Ji ber wê nema tim divê ew gotin kar were mesela em ê bêjin mukewînat, em nema dibêjin Ereb û Kurd em ê bêjin mukewînat tenê em wilo tifiqînê. Di bend di xala siya de di wesîqa 12 de di 22 Azarê de me pêşkêş kiriye di bin navê dîtina opozisyonê ji bo çareserkirina siyasî li Sûriye. Dibêje wê hemû netewê Sûrî bigên mafê xwe di Sûriya neh de bi taybet pirsgirêka Kurdî pirsgirêkek wetenî ye û demokratî li Sûriya wê mafê miletê Kurd di destûra Sûriya neh de cihê xwe bistîne. Gelkî bi zelalî behsa vê nadikin. Di xalek de de di xalek de de dibêje hemin Ew ser behsa xelkê erdê wa çûn. Dibêje Heyet Hukum Întîqalî wê garantî bide ku mafê her kesî mafê yanî milkê xelkê ê am û xas biparêze û ew milkê xelkê ku erdê xelkê ku çûne bi çi awayî ne şer'î ku çûne wê li wa vegerin. Ew jî biryar hatiye wê li wa vegerin. Di wê de jî Hîzam jî dikeve nav wê çarçewanê de. Xalek di heye dibêjin ew mihakimê taybet ê ne destûrî ê ku ava bûne ê taybet heme biryarê wa ew mihakim bi heme biryarê xwe ve wê rabin û netaicê wa jî wê çareser bin. Di wê de jî heme tiştê Kurda weke mesela nasnameyê wek mesela siyasetê tehrî wek çi tiştê bi serê Kurda dihatin û xelkê Sûriyê hatin wê dê jî çareser bin. Îzen gelek tiştên zelal Ji bo Kurda navê Kurda tenê pêk hatî. Belê Doktor beriya demekê dihat gotin ku her kesekî li Sûriyê di sala 2011 û şon de cinsiya Sûrî ya regeznameya Sûrî wergirtibe nikare deng di Sûriya pêşerojê de dengê xwe bide. Ev çi rastiya vê yekê heye? Ev sualek gelekî girîng ez dixwazim zelal bikim. Rast ew guftûgok çêbû li li Şamê û bi alî xerb de bi alî hudûdê Libnanê de gelek xelkê Şîa Efxanistan û Pakistan û Bilûçistan tînin nasnama din û erda din wana. Guftûgo ser wê na çêbû û ewana gerek yanî ne erd jî ji war bimînin lû vegerin û ne hewya Sûrî ji bo cinsiya Sûrî ji bo war bimînin. Lê me ti biryar nestend li ser vê na. Çûna Doktor Riyad Hicab Miyonix dîmstora axivî ser vê mesela hanî û biryar da rîsalak teslîmî kir. Bi vê bi vê mana hanê û heçê 2011 pêv cinsiyê stendiyê nabe beşdarî hilbijartinê be. Lê piştî ew bê me ev hat kirin ji dervî komîtê. Lê piştî gi gi munaqeşe bû Riyad Hicab ji balatiya xwe hesiya me ji nivre biryarek stend me teslîmî dîmstora kir û me teslîmî Îttîhad Ewropî kir tê de hatiye ji bilî Kurd ê ku cinsiyet stendin 2011. Belê lê em tasîh kir. Belê. Ji ber çi ev gotin hat kirin, ji ber çi ev teşwîş wekû tu dibêjî hinek alî hene dixwaze teşwîşê li ser. Karê we di hemberî opozisyona Sûriyê de bikin. Temam, temam yanî hin siraek siyasî heye mezin bêjin wek PYD. Belê. PYD dibêje 20% erda Sûriyê di xaka Sûriyê destê min de ye û ez nikarim ne bes wefdê opozisyonê, wefdekî heye kêlek opozisyonê ew ê navê hatî wefdê kompars ew wefdê floklorî nav lê hatî kirin. Heta de Mistura wefdekî floklorî ye. Di wî wefdî de nikar cihê xwe bisîn PYD. Ew wefdê got ti rola wa tine ji bo pêşeroja Sûrî, ti rola wa tine ji bo erê û na ji bo çareserkirina siyasî. Yanî dîmstora name dayî me ê wefdê me sê tiştê cih hene li ser wefdê de. Wefdê me yek jê nama ji me re tê bi navê Um Mittehide, nama resmî û zimanê Um Mittehide ji me re tê. Li do ji serokê opozisyonê re tê yanî ji Riyad Hicab tê dibêje dê şandekî pêk bîne. Sisê naveroka yê dibêje ji bo em çare em behsa çareserkirina siyasî Sûriyê bikin. Beşên din ji xeynî opozisyona em dibêjin opozisyon ê wa ji war tê. Yeko yeko ji war tê. Ne wek şand, nefer nefer tê serok ji war tineyî. Zimanê ji war tê zimanekî taybet e ne zimanê Umum Muttehîdeyî yanî zimanekî şexsî yî. Sisye bi war behsa çareserkirina krîza Sûriyê nakin. Li wan guhdar dikin çi nerînê wan in. Lê erêkirin û erêkirin ne destê wan de ye. Di ew wefdê Dîmstora bi xwe dibêje ew wefdekî floklorî navê lê dike. Ez mecbûr im ji bo dexta Rûsî wefdekî floklorî di wî nadi jî peydê nikare cihê xwe bisîne heta anaka. Ji ber wêna divê gelkî teşwîşê li ser me çêkin bêjin wela Kurd li wê derê bêrol in û Kurd tiştekî nakin. Belê doktor dibe ku di pêşeroja di wextê bê de PYD yan hin aliyê din di beşdarî kongreyê Cinêv bi? Di wefdê floklorî de erê. Û ji Wefdê opozisyonê de? Ê opozisyonê mustehîl. Ê me de na mustehîl. Belê ji ber çi? Ji ber xelkê me yanî opozisyona Sûrî bi tevayî dibîne gi beşek ji rejîmê ne beşek ji opozisyonê ne. Beşek ji rejîmê ne cêwa li cem rejîma Sûrî. Belê ev wefdê folklorî ku hûn bi nav dikin ku Dîmistora bi nav dike karê wê wê çi be ew wê çi karî bike? Karê wê razîkirina Sûrî Rûsyayê û ji ber di di biryara 2054 de hatî dibêjin Wefdê ê opozisyonê û Menesa Qahîre û Mosko. Wê nav dike Menesa. Ji bo razî ku vayê me Menesa Qahîre û Mosko anî. Ne ji bo tiştek yanî razîkirina Rûsyayê û tenfîza biryara. Belê yanî çi karê wê nebe? Karê wê dîmstora li wa guhdar dike weke ino ka dîtinê wa çawa ji bo pişer û çawa çareser bikin. Lê wextê me got em narin neçû wextê ana me got em nayên mufawadata mufawadat nehatin. Yanî ana dîmstora li hêviya me yî. Ger bêjin me her rû dîmstora mufawadata li dar xîne. Lê wextê me got em nemadir mufawadata me sekinan. Tiştek çênebû yanî. Belê doktor hin alî dibêjin ku dibe ku di Mistura yan jî Emrîka û Rûsya hinek şandeyên din li cihê şanda we ava bike û bibe Cinêfê. Çi rastiya vê yekê heye? Na yanî teb'a Rûsya dixwaze. Yanî dixwaze weke yanî bi minavek lê kiriye. Zewacek ne şer'î dixwaze bike, zewacek dizî dixwaze bike zewacek eşkere. Yanî dixwaze ew muarada Sûrî ew muarada ku rejîmê çêkirine. Belê. Muarada rejîmê çêk dixwaze bike muarada şer'î. Lê Amerîka qebûl nake vê mustehîl e û bi ser jî nakeve. Ji ber hêzên çekdar wextê û û xelkên Sûrî ku ne amade bin ev çareserkirina ku çêdibe cihê xwe nastîne. Yanî enaka ku ku rejîm bi Salih Muslim û Qedî Cemîl û ê di re giyan çareserkirinê. Lê îtîlaf qebûl neke û hêzên çekdar qebûl nekin û mecalisên mehelî qebûl nekin wê ew Peyman li kûderê cihê xwe bigire. Wê li kûderê ava bike tiştê xwe. Bi ser nakeve. Ji ber wê divê çareserkirin di orta rejîmê opozisyona heqîqî de be. Ew ê gi hêzên çekdar pê re ne, ew ê gi xelkên Sûrî muarid pê re ne. Belê. Belê doktor em ê her navberekî û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û cara dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja car dîdem baş carek din mêvanê xwe Doktor Ebdulhekîm Beşar cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê vedigerin. Doktor carê tu bi xêr hati. Niha hin alî hene Dixwazim bêjin ku hîn Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di hundirê Îtîlafê de nikariye xwe li ser opozisyona Sûriyê ferz bike yan jî xwe li wa bide qebûlkirin. Tu li ser va gotina çi dibêjî? Na ew jî yanî ez karim vê cavê bidim. Derbasbûna me di di hundirê opozisyonê de û tîlafê de bi dokumenta gelek pêşketî ye. Ew dokument navê Sûriya ne dibêje gerek navê erebî tê Dewlet Cumhuriya Sûriyeyê. Tarîfa dewleta Sûrî dike Sûriya beledekî gelek netew e, gelek ol in, gelek kultur in. Ev tiştekî gelek giring e. Dibêje gerek mafê miletê Kurd Sûriya nehde pêk were. Dibêje ew çi ew çi tiştê dijê Kurda siyasetê dijê Kurda gerek rabin û hez veger wek berê. Yanî gelek tiştê pêşketî têd hene. Piştî em derbas bûn, em ê bêjin pêş dikev ya paş dikev. Piştî em derbas bûn, bi sê meha zimanê kurdî jî bû zimanekî resmî di opozisyonê de. Anaka çi belavokê ji Îtîlafê ji koalîsyonê derdikevin, werdigerin zimanê kurdî û çi tiştê ku em bikin bi kurdî em ji hevalê xwe li wê derê wê wergerîn erebî wê belav bikin. Yanî zimanê kurdî bû zimanekî fermî jî di koalîsyonê de ne bes devera kurdî li hemû deverê ku kurd biryar bi vî rengî hate send li kû derê 10 talibê kurd hebin bixwazin bi zimanê kurdî ser serê Sûrî hikûmeta Sûrî mecbûr yanî ew hikûmeta ku sibê ava be mecbûr e ku wa talaba bi xwendin bi zimanê wan bide. Ve zimanê kurdî jî qebûl dibe. Divê em vê bêjin Yanî têkiliyê me bi ereban re nihin, nekevne. Bi am nihin. Pirsgirêka kurdî nas dike, nas dike bi rengî şaş. Ji xeynî yanî nixbakê rewşenbîr ew nixbak siyasî lê bi şiklekî am pirsgirêka kurdî bi xelet nas dikirin. Em hewceyê wextekî ne heta ku em ji wan re bidin naskirin mafê xwe û pirsgirêka kurdî û çareserkirina wê çawa ye, heta em bi hirîkê cema çêkin bi mafê xwe. Ew tişta ye bi rastî. Qonaxên baş qut kirine. Gelek mejiyê ereba hatiye gotin va çar salê gumbar dostî ne. Ez yek ji wana me. Ez ji 2012 de bar ji 2011 de ez xurtî bi ereba dostî nim. Gelek mejiyê we hatiye gotin ser gelek tişta. Ser mesela mafê miletê Kurd, ser avakirina şiklê dewletê, ser eleqa dîn bi dewletê ve ser gelek asta mejiyê we hatiye gotin pêş dikeve nêzîkî nerînê me dibin, nêzîkî daxwaziyê me dibin. Lê muhîm hewceyek wext in. Ku heta her me bên qebûlkirin. Belê Doktor niha gelek şandeyên opozisyona Sûriyê tên Herêma Kurdistanê. Îro jî tê gotin ku Ehmed Cerba serokê berê yê Îtîlafê hatiye Herêma Kurdistanê. Her wiha beriya niha jî beriya demekî Enes Lebdê serokê Hevpeymaniyê hatibû Herêma Kurdistanê. Ev seredanên wan ji bo çi ne? Ji bo çi tên? Yanî mewqifê herêmê bi taybet mewqifê Cenabê Serok mewqifekî gelkî alîkar bi şoreşê re. Yanî bi şoreşê re yê, dijî diktatoriyetê yê, bi mafê miletê Sûriyê kişê re yê. Bi demokratiya Sûriya re bi çareserkirina pirsgirêka Kurdî Sûriya rê weke civaka şitmanî Kurdî dixwazin. Ji ber wê û tev ku ku herêm beşek ji Iraqê ye, mewqifê rejîma Iraqê tersê mewqifê herêmî temamen bi rejîma Sûriya re dijî şoreşê ye. Ji ber wê bi rastî yanî yanî hatina cem cenabê serok bûye armancek û hedefek ji hemû opozisyona Sûrî re. Yanî serokê koalîsyonê giş hatin wê derê, tev Enes Ebdî, serokê hevpeyvînê jî hat wê derê, Riyad Hicab hat wê derê û heçê ku xwe lol di muaridê de dixwazin bên yanî cenabê serok bibînin, hin spasiyayî bikin ji bo mewqifê wî bi şoreşê re, hin fêdê ji tecrîba herêmê û bi taybetî cenabê serok fêdê ji tecrîbayê bikin di dijê diktatorî û dijê rejîmek xwînmij li li Iraqê. Belê doktor niha li Sûriyê li bakurê Sûriyê taybetî li Minbicê li deverê Reqayê hêzên Sûriya Demokrat ku nav li xwe kirine Sûriya Demokrat şerê DAIŞ'ê li wê derê dikin. Nirîna we ji wî şerî re çi ye? Teb'an DAIŞ DAIŞ munezemek irhabî ye. Belê. Tê xwestin hemû xelkê Sûrî şerê bikin ku ew munezeme biherif û nemîne. Ji ber xetera wê na gelek li ser Xelkê Sûrî heye bi tevayî bi ser Kurdan jî bi taybetî heye û xeterê ser mintiqê giş heye. Lê weke Kurd, weke Kurd ê ku navê ku dibêjim ez Kurd im. Nabe ji dervî Kurdistana Sûriya şer bikin. Ji ber dibe bingeha avakirina sira Kurdî Erebî em nikarin tehemul bikin piştî guhertina vê rejîmê. Ji ber wê pêwîst e. Dê neferekî Kurd ji dervî Kurdistanê şer bike, divê garantîkê ji Amerîka bistîne, garantîkê nivîsandî piştî rûxistina vê rejîmê wê Amerîka miletê Kurd û xaka Kurdistana Sûriya û mafê biparêze. Bê wêna ez bim ez ne amade me yek mitrê ji dervî Kurdistana Sûriya derkevim û xwîna Xortekî Kurd birjînim qurbaniya tiştekî mesleha Kurda tê Belê tu mesleha Kurda û tu niha dibêje. Di şerê Minbicê an jî Reqayê de heye, ji ber çi ev şer tê kirin? Nerîna te? Dîsa ez dibêjim şerê DAIŞ pêwist e, lê wextê ku Kurd herin bikin divê garantîk Emerîkî zelal hebe. Garantî nîne? Na ti garantî tune ye. Yanî heta alîkariya ku PYD'ê tê kirin Emerîka ji bo şer ana di şerê Minbicê de wê zexîre û sîleh bidê tîra Minbicê tenê. Ji bo piştî Minbicê bi du rojan jî cewê na nahêle. Yanî nahêle ku ew hêz xurt bi bê wê na. Hêzek alîkar dike li gor qonaxa ku jê re lazim e. Yanî ti têkiliyê siyasî di nav PYD û Amerîka tune ye. Heta aneka yek ji xelkê PYD bi navê PYD neçûye Amerîka û ziyara Amerîka nekiriye. Belê doktor niha rejîma Sûriyê jî li Reqayê şer dike û pêş dikeve. Li aliyê din jî PYD li aliyê Bakur jî şer dike. Gelo nerîna we yan jî hûn weke Îtîlaf çawa li vê yekê dinere? Tensîq heye yan jî her kesek dixwaze cihê ku DAIŞ didanîse desteser bike, kontrol bike? Tensîq ne veşirtî yanî tensîq însanê umî jî di siyasetê de însanê gwîr jî nazikek PYD bê bê biryara ji rejîm naherike heta Amerîka jê bixwaze bê erêkirina rejîmê naherike ji ber taliya talî PYD rejîm û Îran wê diherikîne li gor mesalihê xwe ji ber avakirina wê bi xwe biryara Emnê Sûrî bû. Avakirina PYD bi xwe di sala 2003 ya biryara Lîwa Ednan Bedir Hesen bû. Pêşî Merwan Zerkî partiyek çêkir tê ser neket, Lîwa Ednan Bedir Hesen PYD pêk aniyê û ez nabêjim giş girêdayîn lê ew ê cê biryarê ê diherikînin bê bê parastina Sûrî bê emnê Sûrî nikare biherikîne. Belê doktor em werin ser şerek din ew jî derbasbikirina Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdistana Sûriyê gelek ev seredanê ku Îtîlaf ji bo Herêma Kurdistanê dike tê gotin ku yek ji daxwazê wan jî derbaskirina Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ye. Tu vê yekê çawa dibînî? Gelo ev çi rastiya vê yekê heye? Yanî ez li gor dixwînim aneka ne mumkun e. Belê ji ber çi? Yanî ji bo ku derbas bi gelek muwafeqat divin. Em bi qewetê nikarin derbas bin. Yanî wextê em bi qewetê derbas bin em tehediya gelek xelkê dikin. Yanî ne em weke encûman karin û ne wek Demokratê Kurdistanê Iraq karin tehediya mujtemeyê dewlî kişî bikin. Divê muwafeqak Emerîkî divê. Emerîka ji vê muwafeqaya peydo nizama Sûrî Îranê bistîne. Muwafeqa nizama Sûrî Îranê. Ji bo muwafeqa nizama Sûrî Îranê bistîne Divê ev qewet qebûl bike di şerê rejîmê ne ku tensîqê pêr bike. Belê. Em jî ne amade ne. Mimkun e em bêjin em îro şerê rejîmê nakin, em ê xakê xwe biparêzin, lê em ne amade ne tensîqê bi rejîmê re bikin û di bin emrê wê de biherikin. Û ji ber wê jî derebasbûna pêşmerge îro roj li gor wed'ê ne. Mu'teyatî ana ber çava derbas nabe. Heger guhertinek çêbibe di melefê Sûrî de, xasten tesrîhat îro diro kêrî din bi çekê dijwar dijê Rûsya, her guhertinek di melefê Sûrî, guhertinek di mewqifê Amerîka de çêbibe dijê rejîmê, mimkun e wê çaxê. Belê di nerîna te doktor, niha Amerîka û rejîm di şerê li dijî DAIŞ'ê de rêkeftin yan jî tensîq heye? Belê. Heye. Tensîqek ne şert e mubaşir be, lê hewa ji hev du heye, bi rêkê mueyne hewa ji hev du heye. Belê doktor em werin ser mijarek din ew jî civîna Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê her wiha Desteya Hemahengiya Opozisyona Sûriyê li Brukselê ez bawer im. Ev civîn ji bo çi ye? Zanyariyên bêtir dikare ji me re çi li ser vê civînê bêje? Ev civîn berî salekê ji berî aneka çûbû li Brukselê ev civîna siyayî di nav koalîsyonê de wê tensîq diçê dibe. Yanî weke em wek koalîsyon weke îtîlaf wê çaxê biryarek me stand gerek em yanî hemin hêzên yên xwe dike opozîsyon li Sûriya gem bibînin. Em karibin çiqas wa nêzîkî armancê şoreşê bikin dûrî nerînê rejîmê bikin serkeftin ji me re. Û ser wî astî wek heyet tensîq wek hêzek siyasî tê naskirin. Piştî koalîsyonê ew hêz tê naskirin. Tê naskirin bi navê hêza siyasî hindir. Tev ku mewqifê wê ne wek ê koalîsyonê diyar in û zelal in. Ji bo pêşeroja Sûrî, ji bo guhertina rejîmê lê pêwist e ku tu guftûgo gel wê nabike, tu karî wê nêzîkî mewqifê şoreşê bike, mewqifê guhertina siyasî li Sûrî li ser esasê ku Esed û hevalbendên xwe nebîn. Ev ev civîna siyayî, ev civîn Îtîhad Ewropî di bin çarçewa wê na çêbûye û hin biryar stendin ku em bi hevdor tensîqê bikin, bi hevdor weke werşat emel çêkin. Bi hevdor şanda şandê hevbeş ji bo dewletên mentiqê û Ewropa em bikin. Em diyar bikin rênê me nêzîkî hevdu dibin ji bo pêşeroja Sûriyê. Belê çi bandora vê rêkeftinê wê li ser pêşeroja Sûriya nêzîk an jî çareseriya krîza Sûriyê wê hebe? Na. Lê lê ew kaxeta ji destê rejîm em hêdî dixwazin ew kaxeta bikişînin. Yanê rejîm dibêjin. Geh dibêje ji ser mesela ev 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 guftûgo am dike dibêje Mu'temerê Riyad û ji îtîlafê bi îtîlafa Tirkiye. Em dixwazin wextê çiqas em etrafê muarada nêzîk xwe bikin, heger em nebin yek jî em wê kaxetê ji destê rejîmê dikişînin heta ku mecbûr bin jî ez bi tenê mam kes min nemaye. Belê doktor pirseke din li ser agirbesta li Sûriyê ez bawer im îro Kêrî wezîrê derve yê Amerîka Kêrî her wiha wezîrê derve yê Îranê Cewad Zerîf ez bawer im Zerîf civiyan gelo ew ê çawa ev hevdîtin dîtin gelo ev agirbesta Sûriyê wê dirêj bibe yan na? Na yanî emeliyên agirbest bi mana agirbest çênebûye yanî tiştekî gelekî mezin xelel gelek mezin tê de heye. Heger opozisyona Sûrî hêzên çekdar heger xerqê bikin uquba wan a Rûsya li wan dixî. Lê terefê din heger rejîm, Hizbillah, mîlîşatê Şîî çi bikin tu uqube tune ye. Uqube tune ye. Ji ber wê opozisyon mecbûr ji ber opozisyon nikare muwaceha Rûsya bike mecbûr e îltîzamê dike lê terefê de heta naka îltîzam neke. Ana ku Amerîka me bi berpirsiyarê Amerîkî re me behs kir me got yanî ev aya ev ev peymana ku we bi Rûsya tewqî kiriye û Îtîhad Ewropî ne egedar bû. Yanî berpirsiyarê Îtîhad Ewropî hatin hazir bûn berpirsiyarê Amerîkî re got em ne egedarê vê peymanê ne ana em peymanê em ji we xwe dibînin. Ew peymane gelek Tiştê kêm 17 nuqta me jî tiştê kêm tê de. Yek ji wan eva ya yî. Eva ge ge rejîm dimîne berdewam di şer de, hevalbendî din berdewam di şer de, lê opozisyon nikare şerê xwe şer bike. Divê ew divê tewazinek têkevê. Heger opozisyon xerqê bike uqûbe bi, lê rejîm jî xerqê bibê uqûbe bi. Belê doktor eger axaftinek te dawî hebe. Axaftin yanî ji bo Pirsgirêka Kurdî ji bo Kurda ez ê bêjim, ez hêvî im encumana niştimanî Kurdî bernamicekî de yanî ferqê em têxin û ta nav şiarekî de, şiarê me bêjin Sûriye gerek dewletek îttîhadî be, federalî be, gerek elmanî be, gerek mafê miletê Kurd wa be, ew şiar e. Bernamicekî deyne encumana niştimanî Kurdî bernamic ji bo çawa em vî şiarê xwe bikin muxetet û bikin bernamic û em lêkolîn. Belê gelek spas Doktor Ebdulhekîm Beşar Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê di mêvanê me yê stûdyo bû gelek spas. Gelek spas. Lê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro. Heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşî de.